Em li vê derê hadir bûne, Xanesorê, Qe'a Laliş, Qe'a Laliş cihê medeniya bû, êkî gilû gazinekî wî hebe li vî cihî bû. Me karê qe'ê kiribû, ji ber xêra şehîd heval Dijwar me li qe'ê sibe dabe. Îro dîsa Tirkiya faşil mafê însanê balney a wehşî a DAIŞ îro dîsa hev hedef girt. Hevalê Dijwar tu kêmatî nekiribû ji ewwela ama bazday heta niha li cihê Şingalê şer dikir. Weke kurekî şehîd e ew şehîd li ber herba Iraqê re bavê wî şehîd ketibû. Wî jî gotibû serê min rêya êzdiyatiya min, rêya Şingara min, rêya keç û jinê me destê DAIŞ de. Îro heqekî însan, heqê însanetî hebe, mafê mirovanê hebe. Îro Iraq ev sê roj in rabû ser xwe heta Iraqê daxuyanek neda. Ji xwe Iraq dijmeda xayîne heta me zanî ne Iraqî ne, em me ti ridî wan neda. Bêjîn Serok Apo Bêjîn Serok Apo Bêjîn Serok Apo Ev mecliseke medenî bû, meclisa Ne ne eskeriya, a medeniya. Meclisa medeniya bû. Kar û xebatên medeniya birêve dikir. Em bi quwatê xwe reyna, em bi hêzê xwe eskerî reyna, em bi yapaca xwe reyna, em bi asayîşa xwe reyna. Em jî natirsin. Çi bikin jî natirsin. Tirkî gundê Xanesorê de li merkeza Laliş de merkeza Laliş e yanî Laliş ba me tiştekî miqedse î pîroz e îro lî daye welew xelkê medenî hatê tê meclisa xelkê Xanesorê bû hemû xelkê medenî hatê tê yanî xelkê Xanesorê xwe medenî mecliseke xwe çêkiriya metren gilî gazên xwe karîn jêk bikin karî metren ji ava me kahreba me muadê me tiştekî nîne ne tabiê eskerî bû ne aliyê ê rêxistinekê bû ne tiştekî bû. Alama Iraqê pî de bû. Yanî Tirkiye hero hero li vir de mesela ev îro mala Êzidxanê hemû ye. Wextê li merkeza Laliş bida. Laliş tiştekî miqadesa elfa Êzida îro ji malê Êşîgal hemû dayî. Belê dewlet Li malên me jî da. Rastî meselen çi bijî dewletê milê navnetewî û ê Ewropî û ê dî ew rê dine Tirkiye Tirkiye bê bida meselen îro ev mesafa wê 10 metre nînin nêva şer'ê de. Seda zar û şebab û pîrejin û ew li vê dinê şûnê hatin. Em mesela dikarin bîjin weke hêvekê kirîne nê mujtema da. Welo mesela em ew dîne vî halî jî em na mesela gelê me ji vî tiştî natirsin, miletê me ji vî tiştî natirsin. Bes wextê li qe'a lalî de îro her maleke êzîdî daye.